Di berdewamiya daxuyanî û helwestên serkirdeyên Partiya PYD û YPG û tevdemê li hemberî derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo parastin û berevanîkirin di ber xak û gelê xwe li wî parçeyê Kurdistanê, serkirdeyekî tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê dibêje, eger pêşmergeyên Rojava derbas bibin, dê li ser çi siyasetê bin û dê dijmin û hevalê wê kî bin. Aldar Xelîl serkird di tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê ji malpera Bûyer Pirês re ragihand ku pêşmergeyên Rojava ez navên wan nakim pêşmerge û ne jî Rojava ji ber ku pêşmerge taybetmendî û buhayê û cihekî xwe heye, lê ev pêşmerge ji destpêka şoreşê di rojên pêşiyê de dev ji Rojava berdan û di şoreşa Rojava de bejdar nebûn û dema ku ji Rojava derketin navê Rojava tune nebû û tiştek ji Rojava re di dema pêwîst de pêşkêş nekirine û mayîna wan wekû grûpên çekdarî li Herêma Kurdistanê û wergirtina perwerdehiyê em rastiya vê piştgirî û perwerdehiyê nizanin, her wiha kê ew grûp ava kiriye û li ser çi perwerde dibin. Ji aliyê xwe ve endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Mistefa Cum'a te kes kir ku vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê pêwîst e ji bo parastina navçeyên Rojavayê Kurdistanê li dijî êrişên çekdarên rêxistina Daişê ya ku êdî hebûna Kurdan ji xwe re kiriye armanc. Bi amadebûna partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl û kesayetiyên civakî û rewşenbîrî û nûnerên Partiya Desthilat li welatên Nemsayê semînarek ji aliyê Mistefa Cum'a endamê Polîtbîroya Partiya Demokrat Kurdistan Sûriye ve hat li darxistin, Cum'a di wê semînarê de tekez kir ku roj piştî rojê tê diyarkirin ku siyaseta tekana bi desthilatiyê li navçeyên Kurdî tenê ji aliyê Tevdemê nayê serkeftin. Ku siyaseta tekana bi desthilatiyê li navçeyên Kurdî tenê ji aliyekî Tevdemê ven ser nakeve. Cum'a her wiha di wê semînarê de tekez kir ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê wê vegerin û ew hewl didin wekû Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku bilhevkirinekê ew pêşmerge vegerin û got ku ew ê ta demeke dirêj bêdeng nemînin. Ev ne careyekê ye ku berpirs û serkirdeyên PYD û Tevdemê û YPG li ser pirsa derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo parastina herêma xwe ji terorîstan li dijî wê yekê ne û her carekî wan pêşmergeyan bi tohmetekê cuda bi nav dikin ku herî dawî jî fermandarekî YPGyê bi navê Hesên Şawîş pêşmergeyên Rojava mîna Daişê bi nav kiribû.